Bû sibeh textor hatin got got heval em ê tişkî ji te re bêjin bes hema xwe aciz neke. Hemû textor hatin dora min. Min got çima çi heye yanî ez ê aciz bibim. Got ji ber ku nigekî te çû. Min got heval ez keniya min got demê ku însan di riyakî şoreşê re çû wê her temenî jî bidê. Wê nigê xwe jî bidê, wê çavê xwe jî bidê, wê canê xwe jî bidê. Wê xwe bi qurbana vê axê ke û vî welatî ke. Ji ber ku demê ku me soz da va şehîdana û me destê xwe da ser sîngê xwe, me bi sond xwar bi xwîna şehîda, me temenî her tiştî kirê kî. Ji ber ku ez kêfxweş im ku dest û nigê min çû, bes hema hîn zimanê min neçû, hîn mêjiyê min neçû, hîn ew hêz û quweta min neçû. Ez dîsa jî kanim, ez ê li ser nigê xwe bisekinim, ez ê dîsa kar û xebatê xwe bikim, ez ê dîsa berdewam bikim. Ez ê yanî ez jî bibim wek jinekî ku perçek ji canê xwe dayî, ez kêfxweş im. Ez dîsa jî deyndarê şehîdan im, ji ber min ji seroketî û ji şehîdan re li hemberî seroketî û şehîdan min tiştek nekiriye. Ez dîsa dibêm ez bejna xwe li ber va şehîdana ditewînim û seroketî ji ber ku min hîn tiştek ji wana re nekirî ez dixwazim hîn kar û xebatê xwe pir bikim û li hîn ji vê astê bîtir bikim û ez azatî ji Rêber Apo re dixwazim.